Ma Kurd tune ne û Berazîlê xurt û lo kêfa me roj war tê. Xurt ma pêş derba Kas Alem standî ma ne bes e. Berê bes ne wek Berazîl. Yani Kas Alem ne ekîd Berazîl bes Kurd eva Kurdistanê me wekî din pê re. Yani dilê me pê re bes ma kem şecce Berazîl. Xwedê em Ercentînî ne. Ercentînê dema wî ne em. Xwedê zû de ye. Roj roja xwe ve em Ercentînî ne. Lan û irqê Kurdî tê de heye û ferîqeke heye yamê Maradona em pê re ne. Bi Xwedê Kurdistan dilê me de ye bes bi Xwedê em kêfa me ji Ercentînê re tê. Te nas kir. Bi Xwedê em dibêjin ev kafeya hûn hatinê de jî ew jî yê me yê Ercentînî ye. Wesîm ew jî tebî li muntexebê me ye hêj Ercentîn gelekî dike. Bi rastî ez ji Ensarê lîska xweş im yanî kîjan tîm bi ser keve bi ser nekeve kîjan lîskayê xweş be ewa bêtir cemaî be enaniyet tune be ferdiyeta mifretê tune be em piştgiriya wê dikin. Bêtirî wê kêfa min ji lîska Mexrib ir tê him yani lîskek cemaî him nicûmnî li ser mistewa bilind tê de hene. Wekî din walla Fransa jî ne xerab e, Arjentîn, Brazîl ev fereqê ê gelkî xurt. Bes bêtirî wê ez piştgiriya Mexrib dikim yanî wilo lîska wê cemaî û xweş e yanî modern e. Û xwe isbat kir yanî serê çend sala xwe isbat kiriye gi muqaraa ferîqê herî bilind dike û bi wan re ya bi ser dikeve ya teadil derdikeve yanî ez vê dibînim. Bi rastî a din yanî yanî em bi şeklekî am em xwedî kar in, xwedî ew in, tewqîta wê jî bi îtîbar li Amerîka yê tê guhertin yanî dibi derengî şeviya dest pê em jê mehrûm dibînin, em mecbûr dibin ya li ser înterneta netaca dibînin ya leqetatê musîr dibînin li a dinê rojê bi rastî ewa jî me mehrûm dike ji vê wek dibê daweta cîhanî. Bê şek û bê guman yanî berev ewil Kurdistan çê bibe dûr îca em vaya ji xwe Kurdistan di dilê me de ye û helbet me rê yanî bi şeklekî efwî me rê me rê alîgirê wê be û me rê muşecîê wê be lê destpêkê divêre muşecîê melaibê riyadî li Kurdistanê çê bibin, akademiyatê kurewî çê bibin ku karibin li pêş xin yanî laibê wê tîma Kurdistanê jî têkevin nav ferîqê mezin de. Îhtîrafê bistînin ku bêtir em teşcîa di sîwan çi laebe laebekî kurda de em nadîkî Ewropî de bi em bê hemdî xwe wî nadî de teşecînin. Yanî heta ana kê mesela laebin hene usûl kurdî yani bi navê dewlet nî dinin em bê hemdî xwe dibin muşecîê wan. Ev şek û guman jê tune yanî tomatîkî yani muşecîê kurdê xwe ne. Xwedê ke Kas Alem re vê salê Em berê de bi tuşkaniya xwe ve em bi rastî çecayînin. Û ji vê mindariyê jî bi Xwedê yanî wextê nake xelata jî bes wek gotî em şecayê nakin em mitabeînin. Ê bi Xwedê em tuşkaniya xwe mitabeayê dikin. Fêm kir çawa? Û kêfa me jê re dê em şecayê bi razî. Em gelî kêfxweş dibin pê. Min wek gotî mintixibkê Kurdistanî çêdibê. Em serbilind in pê. Û ji bo berazî me bi şecayê berazî bin jî. Mesela wexta ku Mintixebê Kurdistan jî ava bibe ekîd em bê mitabaa wê jî bikin. Ê gelek ferîq in. Te fêm kir çawa? Bêje kîja ferîqa misteheq be ew ê serkeve.